Belê temaşevanên me ji bo îro jî ji bo piştgiriya berxwedana taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê û şermezarkirina binpêkirin û kiryarên ku li dijî şêniyên wan her du taxan pêk hatin îro li seranserî herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê û aliyên Kurdistanî û diyasporayê xwepêşandanên girseyî derketin û bertek nîşanî êrîş û kiryarên li dijî Şêx Meqsûd û Eşrefiyê nîşan dan, her wiha piştgiriya xwe ji bo berxwedana her du taxan nîşan dan. Niha jî em ê bi awayekî rasterast berê xwe bidin bajarê Amûdê. Nûçegihana me Bêrîvan Qasim ji wê derê tevlî me dibe. Helwestên xelkên Amûdê li hemberî van êrîşan ji me re nîşan dide. Bêrîvan dema te xweş be, ji xwe îro jî we çalakî û meşên girseyî dişopandin. Em dixwazin tu helwesta xelkên bajarê Amûdê ji bo şermezarkirina êrîşên ku niha jî tên kirin û ê ku li dijî Şêx Meqsûd û Eşrefî hatin kirin ji me re rakîne. Ew ji bo hemû temaşevanan ji xwe îro li seranserî Bakur Rojhilatê Sûrî mîtîng û meşên girseyî hatin lidarxistin. Ji xwe îro jî wekî Kantona Cizîrê li sê qadên sereke û navendî sê meş hatin lidarxistin. Ji xwe weke Girkêlegê, Dêrikê û bajarê Qamişlo jî ji xwe ev meşana navendî bûn. Tevahî saziyên civaka sivîl, Rêveberiya Xweser, Kongra Star û welatiyên em bêjin Kantona Cizîrê giştî ji hemû bajar û gundan jî beşdarî nava va meşa bûn. Ji xwe ev meş jî ji bo şermezarkirina kiryarê ku derheqê gelê Şêx Meqsûd û Eşrefiyê de hatin kirin. Her wiha ji bo piştgiriya gelê Şêx Meqsûd û Eşrefiyê gelê ku şeş rojan têkoşîn û berxwedaneke dîrokî da meşandin, destê xwe da şervanê xwe û li wê derê berxwedaneke dîrokî dane meşandin tevî ku em bêjin Komên çekdar yê girêdayîn hikûmeta demikî jî êrîş li ser wan berdewam dikirin lê careke din jî israr û vîna gelê Şêx Mesûd û Eşrefiyê xurt bû û di wan kêliyan de em dikarin bêjin ku dikarîbûn em bêjin rûpelê dîrokê bi xwe binivîsînin. Rastî jî careke din gelê Bakur Rojhilatê Sûrî jî daketin mîtîngan, daketin qadan ji bo ku piştgiriya xwe bidin wî gelî. Her wiha li Bakur Rojhilatê Sûrî jî weke we jî daxuyakirin seferberî hate îlankirin. Û gelê Bakur Rojhilatê Sûrî bi ciwanên xwe, bi zarokên xwe, bi jin û dapîrên xwe daketin qadan ji bo ku piştgiriya vî gelî bikin. Lê careke din jî komên çekdar yê girêdayîn hikûmeta demikî jî komkujî li ser gelê Şêx Meqsûd û Eşrefiyê kirin. Derheqê jinên wan de, zarokên wan û kesên temenmezin de jî ji xwe heta anha jî di van geliyan de hîn jî komkujiyên hikûmeta demikî li ser gelê Şêx Meqsûd û Eşrefiyê berdewam dike. Hîna jî gel Nikare were cihekî ewle ji ber ku ew komên çekdar nahêlin ku gelê wê derê ji wê derê derkeve. Ehmed ji xwe wekî bajarê Amûdê jî îro gelê bajarê Amûdê beşdarî nava meşa bajarê Qamişlo bû weke meşeke navendî bû. Ez dixwazim anha ji welatiyên bajarê Amûdê nas bikim bi îro peyamên bi çi awayî ji nava meşê derketin ya dê kerem bike vê derê. Em we spas dikin ser vê derfetê. Ji xwe weke bajarê Amûdê îro hûn jî beşdarî meşa bajarê Qamişlo bûn weke meşekî navendî bû. We peyam bi çi awayî dan? Em bêjin komkujî û kiryarê ku derheqê gelê Şêx Meqsûd û Eşrefiyê de hate kirin weke gelê Amûdê peyamên we çi ne û bangê we ji dewletên navnetewî çi ne ji bo ku bi erk û misyona xwe re bin ev kiryar û komkujî derheqê gelê wê derê de were sekinandin? Rastî di serî de em em sersaxiyê ji malbatê şehîdar dixwazin û em dibêjin bera nebêjin em tenê ne. Îro ro yanî em wek wek milet îro ro em li qada em narin malê baran bi berf bi yanî em li hundirê van qada ne. Ji bo piştgirtiya hevalê xwe, şervanê xwe, miletê xwe, ti carî bera miletê me yî nebêje em tenê ne. Bi giştî em îro em pişta wan digirin û em ji qada narin. Rûyê cîhanê reş be gi heya na îro ro yanî xwedî li vî miletî derneketî, xwedî li van şehîda derneketî, xwedî li van birîndara derneketî. Ji bo wilo gerek em jî wek miletê me em yanî bengewazî ji miletê me re gerek miletê me 24 saetan li qada be û çalakiya be gi heya gi ev miletê hanê gi çavê xwe li me veke ev miletê gi gi îro gi pişta xwe dayî me çavê xwe kwîr kiriye kerr û lal bûye gi îro ro kesek li me guhdar nake ev îro çend rûyê me ne em li qada ne. Em piştgirtiya şervanê xwe û miletê xwe dikin. Heya ana ti daxwanî ji heqê van însanan nehatiye. Û em wan şermezar dikin gi ev însanana heya ana gi pişta me negirtine wek miletê Kurd em 50 50 Kurd 50,000 Kurd em milet gi îro ro em yanî kesek îhtîraf me nekiriye heya ana û kesek piştgirtiya me nekiriye hero ev çetê Erdogan gi perwerda wî ne heroyê bi ser me dibişîne wê hicûmî malbatê me bike wê şehîdê me çêdibin. Birîndarê me çêdibin, heya ana heya ana kesek bi me re nebûyî wek wek daxwaniyek ji bo me dewletê cîhanê hîn heya ana nedane. Ev dewletê cîhanê kanî hiqûqil însan, kanî yanî ka hiqûqil însan, ka heqê însanetiyê gi îro ro ev zarokana, ev jinana, ev gelaya îro li ber niga dire şehîdê me, birîndarê me yanî ka Ka heqa heya ana heqê me windayê. Ji bo wilo em wan kesa şermezar dikin ki îro ro yanî pişta xwe didin me û dimeşin û biryara ser me datînin, biryarê wan nayên qebûlkirin û em ê biryarê wan bişkînin û em ê bi dû gelê xwe de bin, em ê bi dû şehîdê xwe de bin, ti carî em ji dû wan venagerin heya em welatê xwe ji bin destê van çeta derxînin. Ev çetê gi her yek ji derekê hatiye perwerde dane wan Erdogan. Bi navê Silmantiyê tê li miletê me dixîne û zarokê me şehîd dixîne. Gi îro ro gi ev kesana yanî ji ku hatine, ji ku hatine gi gi welatê me Hecarê, Serêkaniyê û Efrînê û îro yanî li hemû derê gi gi ketine welatê me. Ji bo wilo gerek yanî miletê me şiyar bibe bes e herol qada bin û bengewazî ji hemû miletê me gerek hazir bibin li qada ti carî pişta xwe nedin miletê xwe ge em bi hevdû xurt bibin û ti carî jî emela me ti keskî tin neyê gi pişta me bigire em bi xwe bi xwe gerek em pişta hevdû bigirin em xwedî li hevdû derkevin gi îro ro em serkeftin ji me re yî dîsa. Dîsa serkeftin şehîdekî me dikeve, deh hev dikevin dewsa wî şehîdê hanê û em serkeftinê ji hemû miletê xwe dixwazin û bera hevalê me yê Şêmxisûn nebêjin wele em tenê ne û ti carî ew ne tenê ne wek miletê Kurd em ê li qada bin, em ê li ber barana bin heya ge em welatê xwe rizgar, miletê xwe rizgar bikin û em van çetana ji ji welatê xwe derxînin û înşallah serkeftin dîsa a me yê. Û û ev însanê gihatine xayin wê bi ser nakevin, em ê bi ser kevin. Gelek spas bo te yardim. Belê Ehmed aniha jî welatiyekî dil germ in ez dixwazim peyama wî jî bigirim. Kerem bike vê derê mamoste. Ji xwe îro hûn jî weke bajarê Amûdê hûn beşdarî nava meşê bûbûn li bajarê Qamişlo. Peyamên bi çi awayî li nava meşê dihatin dayîn ji xwe sibe jî careke din li bajarê Amûdê weke gelê Amûdê bi meşeke girseyî li dar xin. Bangê we jî ji bo gel çi ne ji bo ku careke din werin tevlî nava meşê bibin û piştgiriya gelê Şêx Meqsûd û Eşrefiyê bikin. Destpêkê em sersaxiyê malbatê şehîda dixwazin û em şifa li acil birîndarê me yê dixwazin û em serkeftina a asayîşa me yê a Şêx Meqsûd ber xwe dan. Em serkeftinê ji wan dixwazin. Em dibêjin bera serê we sax be wek fermandarekî mezin şehîd Ziyad Heleb jî şehîd ket li Şêx Meqsûdê. Em wek miletê me yê Kurd di Rojhilatê Rojava de Em ê piştgirtiya miletê me yê Şêx Meqsûd û Helebê bikin û em dibêjin em pişta şervanên xwe yê Qesadê nin wek miletê me yê ê bajarê Amûdê. Ji xwe îro meşek mezin hat daxistin ji bajarê Qamişlo de hemû kantona Cezîrê lê hazir bûn. Em em ê timî em ê derkevin kolana, derkevin şar'a, em ji miletê xwe yê Şêx Meqsûr dibêjin Ne hûn tenê ne, em wek miletê Kurd bi tevayî em pişta we nin. Ji xwe hûn jî qit'ak ji laşê me yê. Em kişik bi hevdû tê temamkirin. Em wek miletê me yê Amûdê jî em ê timî em ê derkevin kolana û em ê em dibêjin bera Qesedê ji me re timî hebe. Em wek milet pişta me bi Qesedê xurt e û em jî pişta Qesedê bin heta bikin roja serkeftinê. Gelek spas bo te. Spas ji bo we jî. Belê Ehmed xwe bi vî awayî bû. Rastî jî gelê Bakur Rojhilatê Sûrî her tim piştgiriya xwe ji bo gelê Şêx Mesûd û Eşrefiyê dide xuyakirin. Rastî jî Ehmed xwe anha di van kêliyan de careke din komên çekdar yê girêdayî hikûmeta demikî milê Dêrhafirê bi çekên giran jî topebaran dike. Ji xwe sibe careke din jî li bajarê Amûdê di saet duwazdan de wê meşeke girseyî ji aliyê Welatiyên bajarê Amûdê were lidarxistin ji bo piştgiriya gelê Şêx Mesûd û Eşrefiyê û şermezarkirina kiryar û komkujiyê ku derheqê wan de têne kirin. Her wiha careke din mîtîngek jî ji aliyê Yekîtiya Ragihandina Jin ve wê were lidarxistin ji bo ew zimanê nefretê û şerê taybet yê ku. ku li ser herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê hatibû meşandin. Belê gelek spas nûçegihana me Bêrîvan Qasim ji bajarê Amûdê helwesta xelkên bajêr ji me re ragihand. Gelek spas ji we te.